Kameraman mı? Ne? Dinya û gelê xwe tam bigirin, lazim e em tobedar bin, em pîşman bin li vê dinyê, hê firset destê me heye û em li Qur'ana pîroz bizîvirin, em heyata Resûlê Xwedê aleyhîsselatu wesselam bielmin, di heyata xwe de bixemlînin, wellahî xelasiya dinya a muhîm a axîretê jî evan herduya ye. Bê çawa Resûlê Xwedê aleyhîsselatu wesselam berî ku wefat bike gotiye min du emanet ji wer daniye, yek jê Qur'an e, A din jî sunneta min e. Heger ku hûn li pê vana herin hûn ê ezîz bibin, serfîraz bibin, ku hûn dev ji vana berdin hûn ê zelîl bibin. Em niha em li ummetan Îslamê mêze dikin. Heqîqeten li her çar aliyê cîhanê ê bindest, ê feqîr, ê mazlûm, ê xûna wî tê rijandin rehmet bê bavê we ne Misliman in.